Dem baş temaşevanên hêja bi xelekekê re bi navnîşana xwestin û dawetên berê. Ji bo van tiştana nas bikin, van agahiyên berê nas bikin, mêvanê min Mihemed Mi'o ji Dirbêsiyê yê silav û rêz ji te re. Silav û rêz ji te re û ji hemû temaşevanê hêja yê girte me re berdewam dikin di vê bernameyê de. Serçavên bavê Nêçîr, em ava em ê mêvan camêr jî temaşevan li hêviya me bûn. Ez ê pirsa xwe bikim li ser daweta em ê pîş li ser xwestinê li ser çilo xort û keç diketin serê hev ya bav û dê wan ji hev dûr de hilbijartin. Ji wir de em ê dest pê bikin û di nav ra jî ez ê pirsna ji te bikim ji xwe pirsa min wê ji vir be ta roja dawet bi dawî dibe kurd dibêjin bi xwe bûk hat dawet hilat. Ne wilo dibêjin kurd dibê bûk hat dawet hilat. Berê e. Îja em ê piştî bûk hat jî mê bipeyivin. Piştî bûk hat gava xatir dixwazin ji xelkê fermo bikin. Êvara we hemiya bi xêr û silamet bin înşallah hûn timîn di xêr û xweşiyê de bin û em xelekin wilo bi sûd û fêde em karibin alîkariyê bikin gem dema berê vegerînin û mihebekê ronî bikin li ser wê dema ge ge derbas bûyî ge gelekê ji me em negiyanî û em tê negihiştibûn jî. Mijara îro a ser daweta dawet ji xwe ge însan madam însan çêbûyî ji wê zewac jî çêbû ji bo berdewambûna jiyanê û her demekê jî bi rengekî bû li gor derfet û li gor demê li gor wextê. Belkî mere ana tiştna ê wê çaxê bêjê li gor meciyê xortiyê xort û qîzê ana bê wele çawa wilo bû çilo wilo bû ev wê çaxê wilo bû. Xorta jî qebûl dikir ev sîstem û keça jî qebûl dikir û vî rengî bû yanî. Giş wek hevdû bûn keskî nedikir ne kêmayek û ne eybek û çir wilo û çir biryar û çir ne wê demê wilo bû yanî demek dûr yanî milet kêm bûn ji xwe kêm kêm ê di gundekî de ya ê merivê hevdû bûn çûn û hatin birazê û pismam wan ewana belkî qîz û xorta hevdû dît yana ê wekî di hevdû nedîtin yanî taban ê di gundekî jî de ew çûn û hatina zêde wilo yani têkiliyê zêde û xuya bikin vî rengî tune bû. Bi rastî jî fediyek zêde bû, heyak zêde bû, hişmetek zêde bû. Di wê wextê de eyb bû yanî eyb bû. Eyn qîza apê jî bi bi lawê apê re gelekî zêde dan û sendina wek ana ge bi hev re derkevin ev hewana giş tune bûn. Tev ge tev hev bûn jî û bi hev re ew bikin dan û sendina em malbatî hebû yanî wexta ge nêzîk bûn. Fe bêtir biryar Bi rengekî piranî yanî ê ê piranî piranî biryar di destê dê û bav de bû. Dê û bav bûk ji lawê xwe didîtin. Ne ştexaliya xorta hebû û ne ştexaliya pîreka hebû. Ne yanî zordestî bû ew zilm bû ew çî bû. Wê çaxê bi wî rengî bû. Wî rengî bû xelk di wê baweriyê de bûn û qîz û xort di baweriyê de bûn û nû bavê wan û ca wan ji wan xêrê dixwazin û a qenc û a baş wan dixwazin û û li xwe zehmet jî nedîtin kêfxweşî jî qebûl dikirin. Ji ber vî yekî wexta ge xortekî yekî heba bêtir xort taban erê ge dibêjin ji qîzêr jî biger wek ji lawirê bes wela di urf û adetê me yê ê eşîrtiyê di wan de û yanî zehmet li xwe dîtin ge her yekî ji qîza xwe re bixwaze ew ya tune bû. Yani belkî gelkî gelkî kêm bû halet nîna gelkî kêm bûn min yanî zehmet bû. Tu nikarî yanî bi pîvanek yanî. Be zilam zilam û dê bav û dê ji layê xwe re çavê xwe digerandin yanî ma ne ketin çavê xwe digerandin kî de keçek bidîtana li kî de bibîstana sêrvê me'lûmatê wan jî êge pir digeriyan wê çaxê aşiq bûn mirtib bûn qereçî bûn evanê gel li êl û eşîra digeriyan ê û derbasî mala dibûn bê bê destûr derbasî mala dibûn wan in zanîbûn qîza kê heyî û qîza kê bi çi emrî de yî û çawa yî û çilo yî bêtir me'lûmat jî ji wan hebû. Rêk dijî hebû. Ew jî bav û wexta ji gundekî diçûn gundekî bi rêwîtî diçûn derekê wê bav bidîtane ge pîrek wan li ser bîrê ne wexta avdana pez wan e bêriya sibê jî û bêriya êvarê jî avdana pez rojê didan bû ji xwe li ser bîrê bû wê çaxê qîz û pîrek û xort û giş vedihewiyan. We ji gelek zilama wê xwe bala wî de bû ge yekê ji lawê xwe re bibîne riya xwe bi bîrê dixist silav hala birazî silav li wan dikir ha tasek av bidin apê xwe tasa ew bi mehna wê tasa avê çavê xwe jî digerandin û keçekê bibîne yekî xweşik bi çê bi têkev serî wî ji bo ge ji lawê xwe re bixwaze. Fa ev rengê wilo bûn yanî riya ehlar jî de yanî gişî jî Bûk li hespê kesek nizane nesîbê kê ye, eweya jî ji aveya qanûnek maşî bû û dimeşiya û nesîb çê wexta nesîb çê dibû Xwedê Teala jî sebeb çê dikirin û digiyan hevdû û û û diçû serî yanî. Efe wexta ge dîtin wê qasidek bişandana, qasidekî nêzîkî terefê ê bûkê Qasidek wê bişanda yekî nasî wî baya. Yekî gelê mûm bikira nasî wî ba. Bi dizî bi dişandin. Gelkî dizî dişandin. Veya hurmet gelekî ji vê nuqtê re dikirin. Bi dizî dişandin kesek jî heta belkî ehl mehlê wan jî xweşik pê nedihisiyan. Ji bo xatirê ge ner serî ji bo deng jê neyê ne nebê wela qîza filan keso ya neda qîza xwe neda lawî wî ya lawî wî pê qayîl nebû ev tiştana ji bo gelekî çi nebû. Wexta ge bigotana erê Wê bav û bav ê pirînî bav bû yanî heta dê jî dewra wê waya gelekî tune bû bav wê ew dostekî xwe birakî xwe gundiyekî xwe hevalekî xwe wê raşana xwe biçana mêvantî wek mêvantî ji ew gundê di ew mala yê di kî de baye wê biçana mêvantî bi navê mêvantî wê biçanaya wê pirsa xwe jê bikiraya biba nesîb Xwe ji wî bihata wê îca ji birayê birayê xwe ji wehlê xwe jî gota wê elam bikin û nebaya nesîb tiştek heba ji ber berê jî mesela miheyir gelkî hebû yanî yekî nedixwest ke deqal bibe ji ber pirîniya wê miheyir bû pismama û pismama gelekî di diketin riya dotmama miheyir hebûn. Bibûre ez ê di vêya de hew ez ê pirs kêşte bikim. Ana rast e ku ava ke dotmam xwe şik ba got gom heyra min e û got ne xwe şik ba got go ma wek xwa min e. Tişkî wilo hebû û gotina xwe dawî berdewam. Belkî belkî yanî hek pîvan wê çaxê ne wilo bûn. Pîvanê ana belkî wilo bûn a ger dotmama wî xwendevan ba şehada wî heba meaşê wî heba nizam çi heba bêtir li ser çî dikirin. Pîvanê wê çaxê ne wilo bûn Saz Elî. Pîvanê wê çaxê Yanî bêtir li ser ya digo exla digo xalanê wê bipirsin berî giştî. Xalanê wê bipirsin, xalanê wê camêr bin, mana xwe wê cawê jî camêr bi, wê ji ber xalanê xwe fedî bike, wê terbiya xweşik dabê, wê serê me neêşîne. Yanî berî giştî digo qîza kê yî, cawan qîza kê yî, berî gel ser keçikê bû. Ji ber vî hawî yanî mesela berdanê gelkî şermek mezin bû, eybek mezin bû, şer zehmetiyek gelkî mezin zehmetî qebûl dikirin. Fe ji ber vî hawî gelkî pirsîn li dê dipirsîn, li xalana dipirsîn, û ev xalan çawa bin baş bin wê ca wê xwa wan jî baş be. Ev xwa wan ya vê keçikê yî. Ew jî ge baş bû ji malek ji bavê xwe fedî bike, ji birayê xwe fedî bike, ji eşîra xwe, ji ahlê xwe fedî bike. Mana xwe wê terbiya xweşik dabe qîza xwe. Fe a muhim terbiye bû. Ne inu xweşikbûn û nexweşikbûn yanî gelekî kêm bû. Taban îja dewra wê piştî ge eveya dihat îja dewra mersela îja îja keçikê jî dihat, keçikê jî dihat îja pîreka diçûn wexta ge bigotane erê îja wê vegeriyaye zilam vegeriyaye wê pîreka xwe ya qîzek xwe bi emir mezin ba zewec ba ya qîzek xwe ya wê ji birek xwe pîrekek yanî pîrekek ba du bigire bi gelkî pîrekek yanî diçûn diçûn îja wê ji bo pîrek bi bûkê rûnî û îja wê bûkê îja wê fehs kir. Bi porê wê wilo porê wê digirt porê wê te porê te çi xweşik e çi dirêj e hela mehna nû porê wê tenik e qalind e guliyê wê çawa ne çilo ne yanî wê fehs dikir ew ya îja mirhela fehsê bû ne dê Taban diya bûkê jî. Yanî mani nedikir yanî veya qebûl dikir û îca wê pîrekê wê fehsayê bikira ya giş hela bine bê çavayê çiloyî û wê bihata dûra reya xwe bidaya bêtir bêtir ser exlaqiyata direkizandin ne ser şûf û ji ber gelek pendê kurdî hene li ser mesela bejna xweşik û û aqil tûtik û nizam çi gelek tiştê wilo hebûn li ser exlaqiyata û li ser terbiya wê ser baş disekinîn û jahîna xweşik bû xweşik waya digot yanî qîza yekî baş bû xalanê wê baş bû zêr û ja wexta ge xweşik bê îja tew zêr li ser zêr hîn çêtir fe tiştî wilo hebûn yanî teb'an xweşikbûn ne nû tune bû bes dihat dereca du da û siya ne wek ê ana Bi vî reng bi vî reng yanî ne bi vî rengî gelkî cuda bû ji dema me û ji wexta me û bi taybetî jî ji vê wexta bê dawiyê de. Fe wexta gawan jî ja bigotane erê îja wê pirîniya zewacê berê jî yanî ji ber perê xelkê tune bû qelenê xelkê tune bû yanî mesela berdêlî gelekî gelekî xurt bû. Berdêlî gelekî xurt bû. Xwe dikirin ji bo bi rengekî ji renga jî qîza xwe jî bistrîn ew jî her ser nesîbê xwe. Yanî wexta ge ji dawê xwe dixwest û ge bigota berdêlî yanî xelkê digot ji dawê xwe dixwaz ne digot ji qîza xwe digere. Taban ev ya domniyen îja mersela qîza xwe jî ji xwe jêkî yanî wexta ge bû berdêlî him lawê xwe bi serî dikir û him jî qîza xwe jî birê dikir. Belê. Berdêlî jî ew jî şûtê wê hebûn, ew jî bi rengekî ji renga bû. Piştî jî ege erênî çê baya ji dê war ji her duya ciya. Wexta ge hem berdêlî baya an qelem baya. Qelen jî dihat birîn, qelen jî dihat birîn, dihat yanî binavkirin. Qelenê wan jî ma wê çaxê ne wek ayê ana bû gelek bûya zêr bûya nizam çi. Sê çek bûn. Û qutikek bû û hela ew sindoq û karkirin ka digo kara em kara bûka xwe dikin. Kara wê bû sindoqê û ja tişt mişt jêr dikirîn. Ev ya mala babê bûkê jêr dikirîn. Bes ê babê zave wê qutik li ser wî bû, wê kirasek li ser wî bû. Sê tişt bûn wela yê dijî çi bû wela tiştekî dijî hebûn. He evana li ser bavê bavê zave bûn ev qedimandin yanî tiştê zave dihat hesêb. Zêr yani zêr wek wek qelem pere. Erê ew jî hebûn ew jî hebûn her bi her pir bû yanî her bi her bilind bû. Ewilî ne wilo bilind bû. Sîwan bavê wê muxtar ba û bavê wê feqîr ba ya gelekî li ser yanî perê xelkê tune bûn. Xelkê wê çaxê Li ser zêra û li ser qelena ge buha kiribana wê qîzê wan stûyê wan dimana lawê wan jî wê wê bê jin bimana ye. Ev di kîjan demê nêzîkî kîjan demê? Bi Xwedê hema ez tiştê ji te bêjim tiştê gihatî gotin ji min re û û û ên ê yanî nêzîk nêzîk jî min bihîstî jî ji devê wan yanî tu karî ji 20 û 20 25 û vir de heta îja heta 30 û 40 û 50 teb'an Xelekek di û qelen ji heqê bav bû bixwe ha tew. Yani qelen heqê bav bû bixwe û kêm kêm li qîza xwe didan. Kêm kêm li qîza xwe didan. Sê ribê qelen dixwarin yani. Fe min bihîstî yani qelen sed wereqe bû jî. Sed wereqê Sûrî bû û heta Pênsidekî hebû heta yanî vê dawiyê vê dawiyê belkî di şêstî wan de di heftê de giya şolê 2500 û 3000 û tiştî miştî wilo hebûn. Qelem gelkî hindik bû kêm bûn ji ber pere tune bûn. Û êge qelenê pir bixwestaya lawî wê wê ji qîza wî bê mêr bimaya yanî û ji ber vî hayî xelkê yani berdêlî pir bû berdêlî pir bû ana em dibêjin wela berdêlî çar serî Wê kî wan yanî yek bixeyîdî yek aş bibe yek nizam çawa bibe serêşaya gelkî mezin tê de bû. Berê biryar a dê û bav bû. Yanî hekberdanek berê çê dibû hek ne tiştekî gelkî taybet baya li orta pîrekirina tiştî xisûsî hebana yana nedihat berdan hekberdan çê biba dê û bav berdan yanî xwesiyê berda xezûr berda ew serê xwe sar dibûn bes rebenê law ne li ber tişkî bû yanî law dizewicî fedî dikir Fedî dikir ew ji jina xwe li cem hevdû rûnên. Fedî dikir raşt da zaroka xwe li ber ca xwe û bavê xwe. Çê nedibû mere rahî zaroka xwe û ser piştê vezelê û zaroka xwe li ser zaroka biçûçik jî ha li ser sînga xwe wî bireqisînê. Şerbek bû, eybek bû, zilamtiya wî diçû diçû bin bin erê wilo bûn. Exlaqiyatê wê wê demê wilo bûn yanî ne nû em ana çênabe em ana lê hukm bikin em wî rengî. Rast. Û wê ja wexta ge wê biçana rûja rokê wê zilam jî biçana wê qelenê xwe jî bidana. Sêrbê cara jî ja cahak jî berî ke qele bidî ja cahak jî dibirin muxtarek ya naskî wî ya yekî xuya wê bi xwe bibirana ji bo ku tiştekî jêr kêm bikî yanî te bigota sed euro jî wê bigota sed wereqe wê bigota vera 75 wereqe bû cem xelkê tune bû û û ne wek ana jî tedî cem vê dawiyê jî wilo qelen pir bû û ji giş li qîza xwe dikirin ku ew jî tune bû dixwarin. Yanî qelen helal zelal ji bav re karîbû wereqak jî li qîza xwe nedaya û gelek jî yanî gelek jî wilo wilo çûn he rebena pîrek bû yanî ebak jê dikirî û sindoqek çend ta û derzî û çi tişt miştinê wilo besît danê û çû çû mala mala zilamê xwe. Ew hebû ew jî hebû yanî a xatir jî hebû diçûn xatir jî dawa xatirê xwe jî dikirin û xwarina wî wela mî bixwin em naxwin tê ji me re xatir bike xatir jî digirtin teban ev ya jî wê çaxê de hebû û ja wexta ge bigatana a dawiyê biryara dawiyê erênî çêdibû û ja wê rok rok û ja gota filan rojê em ê bi hûn ê herin karê û em ê jî haziriya xwe bikin û ja ê Ê mala bavê bûkê wê biçiyana karê û mala bavê zavê jî wê bihata haziriya xwe dawetê bikiraya ji bo şerjêkirinê û ji bo dawetê û îş û umûra ev tiştana çêdibû rok dihat rok melûm dihat di orta herdiya de. Carna jî hinekî wilo şaşî çêba qelenê wê gelkî buha bû. Wexta ge şaşî çêbû ji ber ne telefon hebûn ne seyare vî rengî hebûn ge tedarukê bikin. Ew jî şaşînî mezin çêbûn yanî ez çîrokekê nas dikim ji Qerequyê bû taban berdêlê bû Tilêlûnê bû terefek jê û terefek jê ji Qerequyê bûn û di rojê di şaş bibûn yanî ji dêvla bê vê pêncşemê terî berê jî timî pêncşema êvara îniyê bû ji dêvla bê vê pêncşemê êvana li cem wan vê pêncşemê bû êdê fêm kiribûn elesas pêncşema bê û vana ji Qerekuyê re li hespê xwe û def û zirna xwe û berbiyê xwe lê xistin û hatin dixasê re û hatin nêzîkî Tilkember û ê dijî wê Tilêlûnê ja wê bên ew jî li wê de wê li wê de li hevdû berdêlî wê yanî wê bidin hevdû wê wê de biguhezin. Kurmancî dibêje em ê biguhezin. Ew vana man û çûne sibehê hîna hîna xurt in hîna birçî nebûne Gurm û gurm û gurm gundê wan de ra ji wan ve hewiyan daweta xwe dîlan kirin saetek di do sê û tiştek ji aliyê de derneket wey filankeso wele ji xasê bû piskilêtî wî hebû wela li piskilêt sarê wela bigihê ez nexwazim ez nava bêjim taban tiştî normal jî bes tu fêda wê tune piskilêt sar bû çû tilêlûnê çû tilêlûnê nerîge tew bûk rebenê di ber çeka de û çeka çû Law ka çawa dibê wela ê mecbe herî pênşema bê. Wê çaxê rehma Xwedê lê bi bavê ferzend Ezo Ezê keye. Ji ji Amûdê ji Qamişloyê teksiyek wî hebû. Tê tê dibêje ew jî digihê malê. Ilmetî keye dikin dibê wela hal û qeset di orta plan malê de li Tilêlûnê û remaka ê Qerequyê vî rengî çêbûye. Taban ne remakî bû gundî bû lo li Qerequyê mala li Qerequyê. Ê keye divê wilo eybê û nabe û tefahum çêbûyî yanî wilo li hevdû şaşiyek çêbûyî. Dera û ez û rabi li teksiyê sarê û bigihê cem wan. Bê hema bîna xwe fire bikin û û vay wilo çêbû hel û qisat wilo çêbûyî û ji werê Tedî orta Tilkember û Tilêlûnê hindik bû yanî. Û û werê îja heta tu her ilmetî wan bike bera bûkê jî hazir bikin û hema rah ji dû bibin ma tiştek çê nebû. Ser wilo te bikin seyarê sar tê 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 li nav berguhan nerê degê defê û berbûn li ji derve ne çorê ne. Radibin dibezin ezo. Dibezinê xort mort û cahil û û li hev dixin şer dikin. Ezo jî wele niza kî pê re bû. Elmuhim şer dikin. Şer dikin xeyr çêbû. Ma hatî mes qeciyekê dikim mayî me ez ê hatim ez ji dor bêjim bala bîna we fire bû xwedê hal û qise to hat çêbû ez ê ana hema 10 deqa zê vegirim ez ê bûkê bînim nîv saetekê giş. Şer çê dibe. Û xey çê dibe û dilê xwe digirin û ew her du bûkana yek jê ezanim bi kî de çi wela ez nizanim yanî elmum ji bûk li hespê kesek nizanin nesîbê kê xwestin û qelen û berbû li ber berbû şixul xera bû û her yek negiyan hevdû giyan hinkî di. Te ev reng ev bi wî rengî bûn tedî ana telefon henî mîrate û şixul yanî şaşiyek jî ana tedarik bibe. Bi wî rengî wela xwestin tedarik bikin awa camîrî bû qey ne nesîb bû Xwedê Teala vana jî xort bû qey xort mort bûn ê serger bûna wa hûn henekê xwe me dikin bi vî rengî hesasiyetek di berbûwa de ê ê guhestina bi berdêlî hesasiyetek gelek hebû hineka ji wan serê xwe sart bûn Yani bi mitrat pîvan tu nêzîk were tu tu ewlî daxîn û tu dûra daxîn û gelek teşqele û meşqelê wilo çêbûn. Yani ez ez xwe xwe ya qîza xwe zû daxînim berî a di daxînim mana xwe bi xwe sivik kir ya ez lê digeriya min yeqîn nedikir wa aqliyatê wilo bûn aqliyatê hesasiyeta kurdîtî wa eşîrtî wilo ez ê ereba belkî nizanim bê çilo bûn wele bes ê belkî kurda wilo. Û bi xwe ji wê bihatana her yek haziriya xwe dikirin vana diçûn sûkê asû bûka karê bûkê dikirin ê keçika xwe dikirin û ê zilam jî wê bihatana îja debîh mebîhê xwe û defa xwe wê hazir bikirana û îja wê yanî di wê demê de dihat îja yanî belû dibû eşkere dibû xelk giş pê dihisiyan. Îja te dî ana carna gelek carna hinek dibêjin wele daweta pênc ro bûn, heft ro bû, deh ro bû, hinek wilo dibêjin. Ew hey wilo bû, çilo bû? Yani wexta kar mara baya, kar mara baya wexta cot bû, palaya baya, tişt miştê wilo bûn, heta ji wan dihatin nedixistin vê demê bes ku wexta ge têketa van va piştî mûsima bûn. Yani ji bo wexta çar qurçê wan çêbibin karibin karibin kara xwe bikin û awa xwe îşê xwe bikin. Fe Sibeha xelk diçûn karê xwe û û êvar jî betal bûn. Yanî esirkî wan ji esir wê wê def û zirnê lê xistaya. Wê dîlan bikirana heta raketina xwe wan bihata binebî deh, 11, 12 hesebî xorta û hesebî gundê mezin û gundê çûk û hesebî şexsiya însan feqîr û hebekî gewî dengdayî û ne dengdayî tiştî wilo hebûn yanî îtîbaratê wilo hebûn. Fenû wexta ku em dibêjin heft roja def û zirne bû ne hema çavê xwe ji xew vedikirin dest û rûnine sibê lê dikirin heta dawiyê. Êvara pêncşemê êvara înya bûn ji xwe guhestin yanî ne wilo baya wilo dîniyên merselê dinerîn bereket bû bi xêr bû ji ber vî hevî ê wê ê berê jî qey bi ra jî tişkî wilo hebû îhtîram û rêz li cem wan hebûn û bi a mezina dikirin. Xuyay ê me me kir sebt û lehda û duşemê ji ber vî hewî ne. Xêr tê nema. Xort jî hindik bûn lo xort hindik bûn dawet kêm bûn yanî ma ne dawetê wilo vî rengî bû milet kêm bû milet bi şeklekî am kêm bû. Bi xwedê yanî ê bêtir jî yanî ja du sê rojê dawiyê di meselen roja hinê Waya ja dawet teqrîben roja hinê û roja guhestinê ye. Du rojana dibûn rismî, dawetê rismî bû. Sê rê xelkê serê sedî not ji xelkê vî rengî bû. Ê dawet çêdikirin. Teban gelek jî dawet çênedikirin ji ber îmkaniyatê wan tune bû. Daweta çêkin û debîha peza û û serjêkirinê dawetin hebûn. Rehma Xwedê mirî Hezre Bilê daweta apê me Mihemed Eliyê Ûso. Teban min nedîtî ez nebûm wê çaxê jî rehma Xwedê lê giş ma giş bûn wele rehma Xwedê wan gişa bê. Bavê min got şeş heft roja bû. Awî jî teban awî jî bi rengekî ji renga tiştek çêbû ew jî yanî zilama tedarik dikir yanî zilama tedarik dikir. Yani müşkile hel dikirin, müşkile çi qeysî mezin baya, zilam xwediyê iştexaliya xwe bûn û xwed û qîmet ji hevdû digirtin û hevdû ser piştê nedixistin û nedixecirandin heta ge karî bana yani. Feqeza me û wan jî şeş heft roja lê dixistin, def û zirne bû bû ji hineka jî du def roja êvarî te got êvarî tenê lê dixistin, ji pê vê roja hinê û a din ji ew. Erê ro ê êvarî bû xort mort ew jî xort mort û gund ê ê ê gundê wan û gundê dora wan ê nêzîk peyatî çûn rebenan çûn da çûn dawetê. Yanî tu nikare heft roja yanî berbûyê kamil heft ro bê yanî wek roja hinê wek roja dawetê ew miletê te wî ezimandî ê te wî dawetlî kirî meriv bin dost bin yanî bi şeklek am ne ew gelkî pir bûn yanî ne pir bûn. Û milet kêm bû, milet kêm bû yanî milet ne ne wê miletê pir bû wek ana daweta Dawetê xwe dikirin def û zurnê lê dixist. Hinka du def û du zurna lê dixist. Wilo hebû. Û wasite kêm bûn bi hespa dihatin, bi erbana dihatin, bi heşa bi kermera peyatî dihatin. Dihatin ji xwe îja îja êg muxtar ma muxtar û ê xuya êgî hatin jî ew ji tenê wê kon jî vegirtana kon jî vegirtin ji bo dawetê. Muxtar jî ew jî ceresê ceresê mala tune bû wê çaxê ya telefon tune bû bê va filan kes hat. Hîna ji xwe lê sedgavekî dûrî kom bûn dûrî gund bûn wê pakêtek tiving berdana û circûrek devançe berdan ji bo va filan tedî çavê mere lê eve dengî ser vî dengî merê binê hela bi deng kî yê filan kes wa hat ew jî ji teb'an kert û mert û wan vî rengî tune bû Wê muxtarê gund wê be'z zeman dana ilmetî wî bikirana. Yek yek çû yanî yek yekî ji malê bi hespekê tiştekî li ser geleka digeriyan. Ne gelkî fire nedikirin, gelkî ê dûr neçû nikaribûn biçana. Ê her derdora wan yanî. Wê ilmetî wan bikirana ya îca muxtarê gund wê bigotaya meşin. Ne no welay çi kerta min hatî ez nayê. Ê muxtarê gund wê bigota meş biherin melebaya û zilamê mezin ê gilî bixwestaya. Wê bigota herin. Bixwesta bi zorê wan bibe wan wan dibir. Gela meşin ku keskî nedigot na. Yanî yek ji gund dihat mezûnkirin gund karî bi gund giş bixwer baniyaya. Tu muşkila wî tune bû. Û keskî ne nedigot wela ez û Elî birê hevdû ne ji wî re hatî û ji min re nehatî. Ez bim wela çir ji Elî re hatî ê min zinarim bera kertek ji min jî şandiba. Xwe kert û mert û wê çaxê ne kert hebûn û ne xilat hebûn. Vê dawiyê jî xilat jî derketin. Wê gundî dihatin, gundî bil kamil ê nêzîk wan gelek ê nêzîk teqrîben her êvar dihatin. Îja ê ge dûrtir baya wek muxtara wan wek zila yanî ê hetî xerîb ê dûr ewana îja wê Di roja hinê berî roja hinê bihatana û wê jî ew dawetê xwe li dar dixistin, dîlana xwe li dar dixistin êvara û ji xwe ji xwe qîz û xorta yanî cudayî tune bûye, destê diketin destê hevdû. Min ji Saz Elî hatî daweta birê min ew daweta gundiyê me yê, gund in em ji gundekî ne. Saz Elî hatî daweta gundê me, kêfa min gelkî jê re tê min ê destê xwe xwe bigirtaya. Ya min ê destê qîza xwe bigirtaya û min ê biça min piyê wê digirt min çûm pişt Saz Elî, Saz Elî bî kundê dawetê direqisê wê xwa min ew qîza min wê destê xwe pî wî xista wê jêr vekirana yanî min diçû piyê wê digirt min digot her têkev destê min qedrî wî digirt yanî ha. Teb'an ne melaîket bûn bes hişmet hebû. Yani nisba fesadê yani ne ne melaîket bûn belkî dilî belkî çi ev bes û hema hema yani tiştek bala wî de ba jî ji ca xwe nedibû ji birê xwe nedibû ji hevayê xwe nedibû yani eyb û derketa yani. Xêrî hem tiştekî dilî wî bixwesta kêfa wî jêr bihata û tiştekî dî yani. Feqezda me inu zilam qedrê dostê xwe digirt qîza xwe ya xwe xwe çû dixist destî wî xwe pîreka jî direqisîn Wek ana nedikirin pîrek çavê wê di erdê de bû di reqsê de û hejandin tune bû ji xwe kubarî bû bi zor xwe dileqand û ne li vî nizanîbû kî di vê destê wê de ye ya kî di vê destê wê de ye nizanîbû tedî hev wexta ewla ketiye yê bes wexta ge keçikek bihata têketa destê wê ew vekiraya ew nizanîbû kî destê wê de ye yanî şerm dikirin eyb kuro ne mesele bû yanî îhtîrama xwe digirtin. Mamtan me nabên ekîd wê çaxê jî yanî ji bo hinek nebêjin ekîd hinekî çîk jî hebûn bes serê ji hezarî yek bû serê ji hezarî yek bû ê ê iltîzam bi wan qewaida dikir bes ê dikişa iltîzam bi qewaida dikir. Erê ana hene ana hene keçik bin pîrek bin daweta di êrîşî kamî ra dikin. Tên gi xwe li kamî ra xin. Ya ya wellahî ma ez ez ketim dawetê wê hebkî zû diha. Yanî yanî pîrekê hesretiya wê û ne ne hesretê ya ma karî bû qey bû. Di bir çavar jî fedî dikir fedî dikir di bin çavar jî li dora xwe bineri ya vê de bineri tirsiya ge hinek wê di bin çavar wê bînin bê wela filan qîza filan kes û li dora xwe dinerî dora xwe dinerî ew cerîmeta mezin yanî viya li xwe nerî ya hela bi ê kêleka xwe biştexil û bikin û ew ya qet tune bû. Wê bimane heta derengî şevê dîlana xwe bikirana û ji xwe def û zirnê lê dixist û def û zirne îja wê. Zilama li hevdû dielimand her li pêşiya Elî rûnê ji bo şabaşê û êdî şabaşê ew carekî meselen wexta yekî kêfa wî zêde jêkî bihataya min bidîtaya wela li pêşiya Elî rûniştî şabaş dike ez nêzîkî dawetê wan bama. Ez ji wê de ez min dawet berda û ez dihatim lez min dayê ê mirtibê aşiq ji bo xatirê ew jî qedrek bû yanî ew jî taybetmendiyek wê hebû newekî ji qedr bû. Ev tişt miştê wilo hebû def û zirne lê dixist xwe def û zirne jî dawet carna yani dawet nî mezin baya def û zirne xweşbûna yê kengî bû ke dihat rasta mere ke dihat rasta mere mere zilama ha bi kurkê xwe bi igalê wanî diket nav çavê wan bi smalê wanî dişemitî xwe dikiran lê dixistin. Bi şekleke am di reqsa wan giran bû ha yani xusûsen ê ala ê milan Ser pêr nedibû. Yekî kanî jî hebû. Ê milan ya xwe nedileqandin ji ber egala wan berê xwar bû hewa di nav çavê wan de bû. Wexta ger xwe zêde bileqanda wê li egal erdê ketaya ve çê nedibû. Giranî bû. Û nav reqsa ana yanî tu sê roja bireqisiya mere ne teebî. A ana gelkî zûyî zûyî bi lez e. Tu nîv saetê dikeve berez xwîdanê xor dibin a qemîs û çakêt û çîk mere gişî davêjê Berê ber tembûrê nagî, tembûrê berê newa bûn. Def û zirna berê ne vî rengî bû yanî heta ê tembûra gelê tistê jî Ne wek bisqeyî, biziq gelkî zûyî. Ya tembûr hêdî hêdî bû, ribab hêdî hêdî bû, bilûr hêdî hêdî bû, mitbek hêdî hêdî bû. Ji xwe tembûr jî vê dawiyê jî tembûr ne vî rengî lê xistin, ne vî ev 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 hawa nebû. Bavê min çî bibûre di têbîn tenê ji xwe jinek Kurd dinivîsandî û ez ê ji pirsekê ji te bikim. Li ser semayê sema dans reqs dibêje tew moda ana divê ki bûk bireqise. Ji xwe bavê nêçîr û ez ji pêla jî dibêjim min di YouTubeê de dawetek dît min dî yek ket dawetê pêşî pêşî wilo bi reqsê bi reqs. Wek yanî ez ez sûn bixwim ez ça bikim. Ez çiqasî wilo bes mamik ez nas bikim eveya bûkê ya reqasa kirê kirine anîne. Min ji hevdû dernexist. Ez bê henek dibêjim neke temaşa ez min ji hevdû dernexist. Eveya tenê hatiye û xwe dihejînê û bi tenê wilo di vê salê de xwe ya min got ev bes ez nas bikim. Ez mam ez gelkî mam. Derket bûk mala Xwedê ava, a di dua, ez dixwazim ji te bipirsim, te got gavage, ana tu giyayî hindirê dawetê gavage hinek şabaşê dikin, zirnê dixin tiştê wilo. Dixwazim berî wê bipirsim ji ber ku ez giham jî. Ez hîna biçûçik bûm, gundiyê me dawetek wan çêdibû diezimandin paçek yanî xelat xelat paş dibirin. Wê çaxê weya ji kîjan salê de dest pê kir? Ev dema tu dibêjî hîn berî weyayî dêmek. Ev dema ku ez dibêjim erê berî wê hîna wê çaxê xelat tune bûn. Vê dawiyê xelat çêbûn, xelat di heftê di 75 wan heta 80 wan teqrîben ji heftê heta 80 di wê de neh salekî xelat hebûn wê çaxê. Piştî 80 jî bavê Nêçîr ji ber ku ez zayîna min 80 yê yanî ez salî û deh salî bûm jî ez zanim îja wilo xelat dişandin tê bîra min veya. Erê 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 heftê heta heftê Yani yani ez 80 و 80 de zewicî wê çaxê xelat hilat bûn ha xelat ew ew paçikê çî bûn xelat hilat bûn. Yani rabûn. Bes wê de heftê de heta 85 wan yani wê xelat hebûn. Belkî 80 û 80 jî wê çaxê jî hîna yek heba xelat çê kirin piştî wê jî kert çêbûn. Ew îca bûn kert mesela kerta çêbû. Tedî kert nivîsandin. Yani berê xelat jî hebûn Mala babê zave ew jî tu dî ja mala babê zave jî mala babê bûkê çûn hezriya bûkê kirin mala babê zave jî çûn ji ji keçikê meçikê xwe rê û ji xortê xwe rê jî ew jî tiştin dikirin ji bo wê dawetê tu dî keçikê wan jî hene ji bo dawet ca cil mil dikirin wan wan jî ji xwe tiştin dikirin xe di nav re jî ji ew tiştana dikirin ew xelat jî dikirin ji bo xelata Ji her yekî û xelatek îja tu dî ew wê çaxê min tor jî derketibûn. Ev xolê xelata ana wê çaxê min tor derketibûn. Min torê evê du dûlab û vê dawiyê jî siyare jî pîkab jî siyare jî tê bîra min jî me xelat gerandin yanî. Belê. Min xwe xelat gerandin he. Taban ne ê min in ê pismamê me zarûyê apanê me wan ê apanê me ma mesir bûn me xelat xelatê wan gerand. Xwe berê belkî me Berî dawetê şêranî jî hebû ha. Şêranî jî car dî ca çûn mala bavê bûkê ew jî newekî ev giş mesela ji bo îlana wê yanî eşkere bibe filan kes û qîza filan kes xwestî filan kesê bû wayî bû xwedî xwesteka filan kesê ji bo kesek nema bes qal bike ya bes ew ê. Şêranî jî hebû diçû şêranî jî mala bavê yanî Her yek û bi rengekî bû, her yek li gor îmkaniyatê xwe bû. Saz Elî wexta gana min tişkin na dibêjin belkî yek bêjin ma ê ma wilo ne wilo bû. Erê yekî belkî yekî feqîr bû, yekî gewî, yekî halî wî xweş bû, yekî gewî, gewî, gewî bû. Fe hinka debîx dişandin mala bavê bû kir wê de şer jê dikirin û je ji bo wexta şêraniyê jî herin şêraniya xwe jî dixwarin û şêraniya xwe vedixwarin. Şêraniya xwe jî çi bû şêranî şirû bû. Ew şûşê qizêz bûn, ew ê şirûbê bûn, şirûba gemirdînê bûn, şirûba mişmişa bûn, şirûbin xas hebûn, nav lîwan hebûn, wela ana navê wan nayê xweş tedê meşhûr bûn wê çaxê, xoşnav bûn li da çi bûn. Şirûbin hebûn, wilo tîr bû, tîr bû, bi rastî jî gelkî xweş bû. Fe sît ew jî ew jî wek hinek muxtesê wê hebûn. Ev sîtlahan sîtlê ev ê goştî ge tê kelînin ê birxulê tê çêdikin, ew ya sîtilek ji wana, du sîtil ji wana Digo ev sîtil şûşa û nîvek du şûşe jêr vesin. Fe wê ew şûşa wê wê esîre ew esîre ew şirûbeya berra danê û leymûn diz berra ser dan û şekir berra ser dan û li hev dixistin û ji newek ana herêk boncûsa wî û qedeha wî û ji selehiyekî lek bû û qedehê qizêz bû. Qedehê qizêz bû evê wilo ziravî dirêj bûn û gul ser wan bû. Wê çaxê dêla wan wilo bû. Û ev sifrî bûn teve bûn û xorta wê raşta û her her sifriyek 15 20 qedeh li ser bûn pê şeş sifrî yanî bîstî qedeh ji cîrana ji hevdû didan hevdû û tedî li cem malekê têra giş hatine bû. Ê Mahmûd bibûre bavê çîr dibe şurûba royal eweya tê bîra me gelo tu ser weya dibî Na şirûbek qizêj bû a royal a vê çaxê tank û royal û a toz wan vê dawiyê derket. Wan jî dibê toz vê dawiyê derket. Erê vê dawiyê ama na şirûbek bû qizêj bû û qizêja wê spî bû. Wellahî nisa nayê ber çavê min qizê kaxez ser hebû ser tune bûn belkî kaxez ser hebûn. Bes şirûbek yanî navê wê wilo hebûn. Û ew îja wê ew wê selahiya lek û berra wan qedeha tije dikir û sifre digerandin. Ew şirûba digerand şirûb bû kêm bû mesîr mesîr tune bû boncûs moncûs wê çavê tune bûn. Ew şirûb bû yanî qîmet bû lo her kesî jî belkî nikarîbû ew şirûb jî baniya. Îja digot ev sîtlaya qiyasa wê şûşak û nîvek da hineka digot na bera med'ûm bê zêde bê bû bê şirûba daweta layê filan kes şirûbayî gelkî xweş bû leymûn diz bû şekir bû ew şirûb bû li hev dû dixistin û selahiyelek li wan qedeha da digirt û îja mêvana bela dikir îja te qedehek di du sê te çiqas vexwara ya yanî tu serbest bû milet ne wilo pir bû yanî beran ne sewrîn bê wela deh qedeh vedixwar ya sê qedeh vedixwar têra xelkê giş xelk giş xelk xelk kêm bûn xelk kêm bûn zarok marok tune bûn kêm bûn milet ne ne bê pir bûne ana bû erê milet kêm bû bes milet fi'lî wî hebû ana em pir bûn em man bê fi'l yanî carna jî pirbûn pirbûn te'dê dike jî. Mixabin. Ew mixabin ew şirûb jî hebû dawet jî wekî di daweta xwe berdewam dikirin. Êvara wê. Bavê Nêçîr ser şêraniyê ji ber ku şêranî negotibû li şêraniyê vegeriya ji ana dîz vegeriya dawetê piştî şêwa. Erê ew şêranî şekrê naşidixwan bû şekrê naşidixwan bû û ew şirûbaya bera dikirin ha şêranî bû navê şêranî bû ji ber tiştê şêrîn çî dikir yanî gelek mesela nan di şêraniyê mesela nan gelkî kêm bû ha û ew jî tiştek hebû ja Di şêraniyê de bavê zave ew mecbûr bû wastê ji ji mêvanê xwe re gişa rê wastê biqedimîne ji bas digirtin ev basê mezin. Teben wexta berê di gunda de bû peyatî çûn û dihatin ya bi erebana çûn û dihatin. Bes vê dawiyê çê bû tê bîra me yanî em diketin basê ev basê hop hopî mezin. Basek du bas digirtin û ew miletaya giş dixistêne yanî mulzem bû bavê zave wastê biqedimîne ji bo her ser şêraniyê. Ji bo şêraniyê. Ema ji bo dawetê ne wilo. Dawet jî ji tedî me got wela daweta xwe dikirin şê hina ew ji êvara hinê ji xwe hebû. Hina wê bûk û zave hina dikirin xorta bûk li alîkê hina dikirin diçûn diçûn yanî hevgund nêzîk ba diçûn wê li wê de hina dikirin. Û nebî keremkê? Heger dûr ba ya bûk binê vêya ji te pirsiya. Dûr baya li li yek ji gundiya, ji dostekî wî, nasekî wî, tiştekî wî, yekî lê mûm bikire, yekî layê mele baya ji muxtar digotin tu yekî bikelifîne. Hinka ji gund destê bûkê wan hinet kirin. Yanî bê hinet çênedibû. Yanî ji bo qedrekî ji bûkê re hat dest destê wê hinet kirin. Yanî ge dûr baya îja nikarîbû meselen wê rojê biçana û bihatana û zehmet bû. Fe yek ji gund re muxtar jî yanî ev tiştane ber çava derbas kirin. Gundiyê bûkê. Gundiyê bûkê, he, gundiyê bûkê yek dikelifandin, yek dikelifandin ya meselen jina piraniya wê jina mele bû, ew qîz mîzê muxtar bûn, ew bûkê muxtar bûn. Yani alîkarî bi hevdû dikirin lo yani mewdû ji bo şixul bime, ji bo îş bimeşe. Ama gundê nêzîk bûn wela bi wê biçana, wê bi erbanakê diçûn 4-5 pîrek û qîz wan diçûn hinet kirin û vedigeriyan. Li vê de jî hine çêdikirin ew jî ja Tilîka Qereqûçkê a xorta wan a zave û a heval mevalî wan jî hinet kir. A zilama tilîka Qereqûçkê a pîreka jî ji xwe destê wan giş hinet kirin. Ev vê de carna hinka negiştibûn. Hal vê de loqek hinet xistin vê de kiçika wê û destê war kirin ev vê de jî war kirin. Îja meselen orte vê de destê spî dima vê de ortê sor bû tilîkê wan yanî neqiş xwelê neqiş meqiş û bi reng mengê û her Her derbê ewan jî xwe tawiran. Ji xwe Hemra Bodra jî tune bû cem keçik meçika. Yanî bi dawiyê derkete mersela pakêtê Hemra. Pakêtê Hemra ew sorbûna û sebga gel ser pakêta Hemra bû. Keçik meçika di daweta di pakêtê Hemra ê vala zarok dieliman diguherin pakêtê Hemra. Tevî zilama çixare vedixwarin davêtin diguher wana bînê. Tifa xwe di wê wê sorbûna çikê didan û rûk kê xwe didan rebena tiştek tune bû. Ê me ana jî em ser xwe çûne ez nabêm em ser xwe çûne. Gelekî. Ew pakêtê hemra yani av destê wê keta ew ew keçik yani wek wek çwî cem kuafêra tedî ew çika sor ew sebga wê çike sor ya wê hefkî duriyo taban newlo bi şeklekî dilê xwe xweş kirin Pîreka dilahiza xuya dikir. Belkî zilama me yanî zilama jî tê dernedixist xweş dibû. Ber eyb bû ne. Wilo bi zorî hema lêvkê xwe pê sor dikir ya wê bêtir di di hinarkê hinarkê rûyê xwe didan. Û ji xwe porê xwe girê didan, porê xwe li vê de biskê xwe der biskê xwe li vê de derxistin, tembirîka xwe hinek pîreka jî hineka jî derdixist û zilama ra di bin dismal û ebê re di bin dismal û egalê re Tembêriya xwe di vê der derxist. Fêr vê me kurmanca jî porê wan kulîşk bû. Di vê der pêşiya wê dibû wek pêçîkekê. Ew hina jî dikirin û û ji xwe êvara hinê jî ji xilat milat jî wexta xilata jî berî xilata jî alîkarî jî hebû yanî alîkarî jî hebûn hineke dan. Teban zû zû alîkarî tune bû ha zû yanî mesela tu bavê ji ser pera mera wan tune bû. Hin alîkarî bi hevdû dikirin. Ê nêzîk, zavik, xezûr, pisman, bira wê debîhek bi xwe re dibirin lo, debîhek bi xwe dibirin ji bo şerjêkirinê û alîkariya wî vê yanî ya wê xwe birinc tune bû ana birinc ana kesek naxwe birxul bû. Birinc dûr yanî demek gelkî dereng derket û kesê ge birinc çêkiraya yanî haylay bû şolî wî gelkî hox bû bilind bû e. Mirgul mirgul wan îş bişê xwe dikirin. Taban wexta bixista berî wê bi salkê digot em ê zavê xwe layê xwe bizewicînin. Wê salê jî mirgul zêde dikelandin hesabê xwe û dawet maweta wan dikirin ji bo qut bibin. Rebena 3-4 sala xwe dan ser hevdû xutûtî xutûtî heta ge îş bişê xwe dan ser hevdû heta heywanê xwe çêkirana heta ge birgulê xwe zebtan dana heta erbanê xwe Taban di dawet jî ya wexta ke dawet bela dibû ne her kes wek ana her yek dibê yala bi xatirê we wa çû mala xwe. Na gundiya gişa li digeriyan her yek divê hinek ji van mêvana xwe bibirana. Xwe re dibirin malê xwe. Îja ez hatime ez ez ji gund im. Dostên nasê me hene êge min hevdû mirtah in êge silav di orta me re heye ya ê xwediyê malê bê silav silav tune bijî êge silav ji dil û didin naskirina wî xelkê ê tune bû. Xwediyê malê wê gota ya wela Saz Elî hela filankes va yê Mihemed û êd û êd êd û vana xwe bi malê dibû ser çavê min de. Fe her yekî kesek neçû ma ehlê gund kesek neçû mala xwe heta gedilî wî têketa cî nû mêvan giş bi cî bûn kesek li erdê nemayî. Fe her yek 4-5 hebûyê birana mala xwe wê ca livîn jêr vedigirtin. Teb'an ma livîn wê çaxê xelkê gişî yanî kirasê wan tune bû bes livînê wan hebûn hesabê van hewana dikirin. Wê livîn ji wan vegirtana û livînê wan datanîn. Ew li hînê doşekê qalind û biçûk û bi elîfê mezin û biçûk û mentîqa me yê tîkan ez dibêjim. Û wan razandin li cem xwe û teban paşîv jî bû didan wan. Li gor tiştê heyî me teban rebena feqîrtî bû teban. Û sibaha jî ravana wê ji wan re taşê jî bida mias bû, nîvişk bû, hêkê qelandî û ev piştana jî dan wan ji xwe nanê sêlê yê nih germ lê dixistin ya yê tenûrê germ lê dixist bûkê sibê radibû ew qîza sibê zû radibû mêvanê xwe bi bi divê nanê germ divê nanê sêlê germ ba ê hilatî germ ba ya nanê tenûrê germ ba ya ji bo bê qîza filan kes û Ew îmkaniyatê xwe rê wan da. Tevî ê me ana îmkaniyatê xwe di reqs û meqsad û tişta de îmkaniyatê wan wê çaxê di kar û xebatê û ew fe taştê dikirin dismalê wan radibûn ge taştiya wan hazirê ge dismalê wan spî şiştîne û li ser têlê ne Ge gorê wan şiştîn û li ser têrê ne. Her yek gorî wî şiştî, dismala wî şiştî darîn ji ji zilama re. Ev jî xwediyê malê her yek wî karî radibû yanî ew xelkana yanî çixê şerê pir bûn jî û bes malekê tenê nikarîbû gund gişt wî hawî radibûn. Û îja sibeha diçûn wê biçana ji xwe sibê zû jî Îja meselen li nav gund belabûyîne. Hinek carna jî wexta dawetek mezin ba û çî bû hinek diçûn gundê cîranê me re jî gundê nizîkê me re jî wekî me dibist ê Cideydê ê Sebahiyê wan ev gund gundê cîrana jî hinek dibirin cem xwe mêvan didin cem xwe. Sibê zû meselen wê rabaya îja xwediyên malê gelkî zû radibû. Daweta lawî wî û her tişt ji wî tê xwestin û ji ê aşqê wan jî ew jî li ji xwe li kon radiketin. Li kon radiketin û sibê zû îja wê qehwa xwe rabana qehwa bixwarana û taştiyê wê bixwarana û îja ê ê aşiq wê hilkişiyana cîkî bilind. Ya li ser odê bû ya dikinê û dikinî gundî ge dikê wan bilind bûn ya jî ser banê xaniyekî bû ser pişta xaniyekî û îja ê zirne çî wê zirna xwe lê xista û ê dijî wê li devê xista çikek hebû ez nizan navê wê dihat gotin wela li cem min jî gelekî bes min ji bîr kiriye ana Ebû Asya wan hawê wê zanin a sibê zû vaya lê dixistin ji bo ji xelkê re bêjin û vayên yanî em cahiz in em amade ne kî ji we bixwaze bê dawetê vayê me dest pê kiriye. Ewaya jî wek wek qîrînekê ji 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 gundiya re bû, ji mêvana re bû, ji bo êge bela bûn, ji bo vegerin bên yanî ji bo ji bo reqsê. Ev xwedê ew jî hebû û îcar piştî wê wê bi çana berbû, berbû jî berê bi hespa bû. Bi hespa bû, bi ereba bû, vê dawiyê vê dawiyê îcar wexta ge îcar seyare çêbûn û pîkap çêbûn û pîkap bûn ji xwe û cêb bûn, pîkap bûn û cêb bûn, taksî îcar dereng çêbûn. Ewilî bi hespa bû yanî guhestin vî vî rengî bû wê biçiyana îcar bû banyana bû ku îcar wexta ge biçiyana banyana destê wan di dilê wan de bû. û ê giş êge êge berpirsyariyê bû êge ciyê berpirsyariyê bû destê wan dilê wan de bige ser îşayî tê çêne bû ber ser îşayî gelek tê çê bûn ev jî wilo yanî wek şolê cahila bû jî û mezin jî pê radibûn yanî wê biçana ber bû bêtir jî vana vê demek dawiyê çê bû ya hineka wela me bergûyê filan kes û me hûçkê wan me qesçekê wan me qusandin me qetandin bi meqesa hinek diketin nav wan Zirrek wê nexweş bû. Hineka jî hîna hîna hebekî sehaltir bû. Bişkul bişkul di ta vedikirin û dawiyê de bi kirasê wan ve na piyê wan vedikirin, bi xûçkê wan vedikirin, bi ê zilama carna vedikirin. Ji bo xwe wan bê telîq me min e min çi kir serê we erê we hatiye. Yanî ê wan li cem wan zehmet didîtin û filan kes hatine filan gundî, filan eşîr, filan malbatê, filan gundî hatine qîza me birin yanî ê wan ser xwe giran dîtin. Ji wan jî heyfa xwe ji wan wî wî hawî hiltanî ew bişkul jî ta vedikirin dikirin wek nîv nîv tizbiya û bi wan vedikan ji bo bêha van jî tişt miştê wan dîkekî wan ba elokekî wan ba misînekî wan ba ji xwe roja ge berbû ba ya mala bûkê xirat miradê xwe giş vedişertin tiştekî wan nediştin li ber desta ji ber wê berbûwa Wê raştayê bibirana tê bin hûçkê xwe bin eva xwe wan bibirana ji bo ji dûra wexta ji bi rê diketin rê wan dabine me çi kir serê we va me we dizî jî û xwe jî nehşe. Tiştî wilo. Wexta. Wê wê bûkê herin derbas bûnê rajin her bûkê bûk ji xwe ser tenegagê rûniştî ya wê du be'lî darî bana ya wê tenegag rûniştî ba û xêliya wê bi ser serê wê de ba ava wê ser wê berê wê cihaz kirine sindoqa wê li kêleka wê ye wê rajin sindoqê yekê top pîrekekê li ser sindoqê rûnişt sindoqê çêna tu wê divê tu wê razî bike. Xwedê ew razîkirina wê ew ya dest dest pê dikir wê razî dikirin ev sindoq derbas bû. Ja wê wexta wê derxînin birayê wê birayê wê ya xalê wê. Li ser qelena jî sêr bê cara li ser qelena xelata xalê ne xelata apê û pismam wa kes kî tune bû xelata xalê hebû. Pirsek Ser pirsek xelata xalê. xelata xalê xelata xalê rast. Pirsek kulo hebû va te got. Xelat li ser qelen dihat yanî hema dikaribê bendek sereke bû berî qelen ew xelata xalê ştegalî ser tune bû. Îjo hesebî wed'ê zave û malbatê û feqîr û gewî wan devançak bû xencerek bû ya bedlek bû ya ebak bû ev tişt tiştê wilo bûn yanî xelata xalê. Tiştê remzî bûn ha xelata xalê gelekî hebû mesele yanî dihat ber çavan derbas kir bi xurtbûn he. Ew ja bira jî bira jî ber devê derî jî ew jî bira jî ê cahil mahil bû wan ew jî ew jî tiştek didan wî jî. Peza aziba hebû îca ew jî a mesela tu ji bira jî ta ser sindoqê razî kirî te bira razî kirî îca ê xortê gund xortê gund dihatin devê derî û her yek darî destî wî di dawa wî xistî ber xwe çikilandî xwe kirine ê şer. Yanî me fertê din e tu wan razî nekê tê şerekî bi hemû din bi li der xwe serê çend heba bişkê û ya wê bi carkê xelat bin sêr bê cara bi carkê xela nedibû yanî bir bûka xwe piştî ke serê xwe dişkenand. Yanî xort xatir matir dieyb û meybe digo heqê mey heqekî çi ki û gund ji muxtar û ji melle û ji rîspiya û ji gişa digo heqê xortayê wan razî bikin ew jî razî dikirin digo peza azbave ye. Qeza xorta yanî asib ê xorta. Ew jî distand û wê derketana ya wê bar kirana bûka xwe wê swar kirana. Yani em karin bên ew ew guhestin wek şolê heqil elgam bû yek bi zorê jê xelas bû. Wilo wilo bû yanî yekî biçiya bi selametî yanî destê wan gişa ser dilê wan bû ji ber timî teşxele çêd wilo tu gelka ber re qirka hevdû di tu çawa mesela xortin hebûn Peza aziba wan gelek meşakilî ser çêbû. Şeş heft xortin li xortên gund in û gişt razîkirina wan. Ji wan xwe xwe carna yekî digot bes û kuro ê di digot nas qebûl nake û viya gewî ye û viya nizam çi ye. Û yanî serêşayek serêşayî bû. Erê bi henekî derbas bû, xweşî derbas bû, dawet û kêf û şahî bû. Bes wella destê wan di dilê wan de bû. Ê berpirsiyar bavê zave û ê rîspî wan û ev tişt e. Û heyfê xwe jî ji hevdu hêltanîn. Yanî heyf jî te te jî li me wa kiriye. Em ê jî li te wa bikin, em ê jî li muxtarê te wa bikin, em ê jî li gundiyê te wa bikin, em ê jî yanî tiştê wilo ji bela wan neçûn yanî. Êge ji êge ji ê deyn bûn. Êge ji êge yekî re sivik bike ger ge aşî wî arvanî jî bihata aşî wî wî jî sihal dikir jê. Êge dijdan wan jî qurmîş dikir û serê hevû baş diêşandin. Yanî min dîtî ez hadir bûme lêxistin û şer û wan çi xisûsen xort morta yanî kî karî bû nikarî wan mere. Dî berbû jî xort pêr hene û wana jî xort in û di gund de ne û îja xort û xort deh xort bê deh xort bê 20 heb ya bû yek destê xwe ava ê lê vegerîn a şixul tu ket serê te nav wan seriya çiket. Dijminayî ji xwe zê ana komenta bixwînim berî berî ez bixwînim piştî xelek bi dawî be ez ê komentê we bixwînim û gelek pirsê we jî ji xwe wê çaxê ne gerek ji ber ku bavê Nêçîr bersiv da tenê dixwazim berî gi tu berdewam bike ana bûk derket bi xêr û selamet. Mala Xwedê ava derket hema. Li zanîngehê di sala 2002 de xortekî sahilî elewî ji min pirsî. Got Elî dawetê we çawa ne? Min jê re got qelen min got û min xelata xalê min got min negot nayê bîran peza aziba min got û xelata xwehê a got dibê ana pîrekek rûnişt min got xelata xwehê jî hebû got ê min got dawet jî hebû û berx şer jê dibûn goşt jê dibû wa dibû lol min yanî gotin got dê me hûn zave tazî dikin Hûn bi mala cawî xera dikin. Min got ev ev adatê me ne yanî. Rîd ecêb mayî ma wilo ev tiştana giş ev ev mal kirin. Ez ê ana bixwînim komentê we gelî temaşevana û ji xwe bavê Nêçîr jî got ev jî wek derfetekê ji bo bêhnvedanekê bi dixwe ji ber ku bi xurkayî zihane bi. Bûk derket. Îja yê dibin bi alî dawetê di dirin gundê xwe. Ne? Erê ew jî wê li Miînê kirana lê tirî li hespekî kirana li Miîn bû hesp bû. Wê lê kirana û serê digirtin, serê Mînayê digirtin û û wê bidana rê û berduyê ji da rê yanî hesebî mesafetê çî ba her gere gund nêzîkî hevdû ben kuro ma naskirin tune bû naskirin ille nêzîk bû yanî dora hevdû hema zewicîn ya ya di gund de bû nefsa gund de bû bira pismam û dotmam bûn ya cîran bûn ya cîranê cîran bûn gelkî kêm bûn ê dûrî dûr ew jî ê ge geriya ba ma ana ge mere Îmkaniyat ne seyara me re heye, ne perê me re hene, ne çi kin. Û me re nikare derkeve gunda. Me rê her ji dûr ji kî re xelkê bîn. Ya aşiqekî, qereçiyekî, tiştekî, îlmek me re baniya cem filan kes û ew jî heta diçûn û dihatin ketê re. Siyûrê tune bû, pere tune bû. Ne yanî ew em dibên gewî, gewî kulekî wî hebûn. Çêlekî wî hebûn, hespî wî hebûn, dewarî wî cot hebûn. Ema perê wilo çîk gelkî kêm bû xwediyê ê pere û her eşîrek ya yek û ya duda û ê gidigo Benga benga muxtara bûn benga muxtara bûn ê dama wan dikirin. Wan jî pere dabûn hevdû çi rengî çawa bû çilo bû wî her yek bi rengekî ji xwe pere dabûn hevdû belkî kê feqir feqir bû. Wê derbas wan gundar derbas gundar derbas bû gundê tu têr derbas bî ji hinek ji gund derketin ew jî ja wê bidana şû pêşiya berbû Pêşiya gundê xwe hema derbasbûna topraxa gundê wan dost pêndera. Wan jî dida tengala wan jî wan jî bo pîreka jî û keçika jî û xorta û zilama jî. Wan li çep kat xistin heta ge dost pênderê gundê xwe gundê xwe derbas kirin. Taban jî teqî jî tiving jî berdan, fîşek berdan wan wan re kêf xweşî yanî derbas kirin û ji wê berdewam kirana. Çend gundar derbas bana her gundek jî istiqbala wan, pêşwaziya wan dikirin û silav daxana wan jî dikirin û heta wan derbas kirin. Ev jî hebû. Heta wê bigata gund, wê bigata gund û vanavaya ê me got ê berdêlî hebû û ê çikê bû. Ê pir jî berdêlî bûn. Ê berdêlî di nav du gunda de ev tişt miştê ji tiştê gel mala çêdibûn di berdêlî tune bû. Berdêliya tiştê gel çêdibû di wexta guhestinê ew Ew nuqta gelê giran hevdû mişkile li wê de çêbûn. Ewa îca kî zû dax û kî dereng dax û filan kes û qîza xwe zû daxist yeqîn nedikir jê xelas be û a min a min giran bû wê min giran bûn ew li ber me ew ji holê bêaqilî bû giş bêaqilî bû dibin merivê hevdû û namûsa xwe didin hevdû wilo wilo adet wilo bû bêaqilî bi zanebûn bû ça bi çi wilo heta bihata malê Wa tê bîra me yanî kalkê me Ezo wan bavê min rehma Xwedê min jî hezret min wan jî kalkê me Îsa li ser cot bû bidîta îja î tew tebî çi bû hesabê van hawat kir bedlê xwe jî dixist dixist buxçikekê bedlê wî rismî ê pê dû çû daweta ew bedl bû eslen jê pê pê ew jî dixist buxçikekê û xwe bir ser cot Belkî de berbûwek dawetek derbas bike. Berbû derbas bû. Îja haletê xwe vedikir û wê li qantirê xwe ya li bergîla xwe çi baye age ev pê cot kir. Wê lê sar baye û bedlê xwe li xwe dikir û razî ji tiringa xwe û ja wê bida tengala wan û qurp û qurp û qurp û ey jî ew jî wemsayî wa bû. Wê bar heta wan ji gund derbas kira. Teban gelek wilo bûn vî rengî bûn ha. Tişkî gelkî xweş e. Tişkî gelkî xweş e. Pêşwaziya gelkî gelkî mana ku heye erê erê dilxweşkirinek zêde ye. Wê bi hatayî wexta gebû ku wê daxistana zave jî yanî zave hildikşiya ser banê xanî îca ew jî bane îca gelkî dirêj e. Îca tiştê li cem mala zave çêdibûn êvara hinê û îca zave û dikirin mîrek û îca dikirin qadî û îja em yekî mîr û emir dida û qadî hukum dikir û îja wê ê gund xortê gund wan wala filan keso tê deh dara li bin binigê wî xê filan keso tê tê xwe di erdê bidê filan keso za tê ça bikê ew jî wensek wensekî taban xelkê dilê xwe yanî ne wilo ken û xweşî derbas kirin wela li dawetekê hazir bûm ê lêxistinek lê li wan kirin Ne ne heneka bû ne qetek wey bi şivdara binê nigê wan giş pirçivandin. Li kê li zavet zavet xistin ya li Zave li zave li bû mîrek mîr qerar dida. Mehkemak vedigirtin qadî hebûn û celawî ze hebûn êge êge em naxwazin navê hîka ana hinekî wilo hene êge ê xelkê digirin û û wan direviyan berra dû wan dan sê çar hebû berra dû wan dan wan digirtin wan tanîn û li ber wî destê wî li pişt wî dismala wî li pişt wî girê dan ka çi şê dixwazin ji çi emir bidaya jê dixwest 10 dara li biyaxê 20 dara li biyaxê. Û darê bi ralê dixistin, waja wan bûn, henek bûn yanî giş henek bû ha. Ev jî li cem çi çêbû teban cirîd çêdibûn, li daweta cirîd çêdibûn. Zilam digatin hevdû xwediyê miîne, xwediyê hespa cirîdê çêdikin kî pêşiya kê bibe. Nîşan çêdibûn, berdana nîşanê ev tişt piştane tişt hebûn. Ev derewas dibû heta firabîna xwe dixwarin. Bi piştî firabûna xwe dixwarin, xwe hema mucered bûk hat û firabîn xwar, dawet wê çaxê xelas bû. Ne wek ana em e dawetî ji nuh dest pê dikin, na ne wekî. Wê çaxê xelas bû, mal bi rehma Xwedê li mirî Hezret Ebdû bê ku zewicî, ku îja nîroyê saet 12 firabînê dîtin dixwarin, wê dimînin muxrib çênebû, berî muxrib jî her cem bûka xwe. Û ji bi emir mezin bû jî ew jî got hak îro ev riya çû ava û gû riya bikin. Acele bû. Timî diçû riyê ne riyê riyê neçû ava. Rûyê bi gor kêfa xwe her ro ava. Wê ne bi gor kêfa wî her ava. Erê yanî qezane ino dima heta wê çavê. Xwedê ji wê bû taban pîreka wê cahz kir zilama jî xorta bi destê zabit girt û çûn derva sundurê wî dikirin. Werfa wî kirin koşa wî werfa wî taban hesebî bi riyê dawetê bi riyê bi şiklekî bûn dawetê gunda bi şiklekî bûn dawetê bajara bi şiklekî bûn yani evaya her yek jê mijarek û her yek heleqak wexta tu bixwaze tu wan hûrguliya wexta tu hûrguliya tu bêj û şîrove bike û yani vî cîlî têx êge nedîtin tu wan têx sûret Divê tu wan suretekî ji wan re biresimînî ge têke serê wan ke in û mere wan biv wê de yanî. Ev wê zave jî derbas baya, zave jî derbas dibû û îca wê pîreka ku hazirî ji wan dihate xwestin dikirin, zave jî derbas bû. Ha deh deqa ribek saetê kî biexirê ew trên li cawî qelibî ew ew xortaya. Mana xwe kêmaya kêmayiyê gelkî di ber xwe dayê ya mîna wî şemûs bû, xurt bû jê xurttir bû. Ez van tiştana dibêjim ji bo têkevin sûret divê zû xelas bê mersele. Bi zû xelas bî jî nîşana zû xelas bê gund jî guh her yek li mala xwe be, her yek li bin kom be, her yek li ber devê derî bê, gişî li bendê ne. Li benda çi ne? Li benda teqînê ne. Ger derketaya ah zewicî qort Qor, qor, çend tiving berdidan in wayî xelas zewicî ser xêrê bû je ne her yek diçû vezeriya in wa mirtah bû xelas şixul zebitiyê li gor dilê wan ê tu pirsgirêj guwar çênebûnê tu tu tiştnî jê tirsiyan di wan derneketiye. Gundî hemû li benda derbasbûnê bûn. Hemû giş benda derbasbûnê bin me li ser wan dihat hesêb ne wek ana bû ser wan dihesêb Her tiştekê me yek bê ser zavê wan, bê ser bûka wan, bê ser tiştekî vir di wir di tişkî nebaşiyê bû bê. Giş pê dê şiyan mana filan gundî, filan eşîrê henekê xwe wan kirî, filan gundî henekê xwe wan kirî. Yani ev pîvanî wilo gelkî hesas bûn li cem wan, gelkî qîmet didanê yanî belkî wan ey me bê uca de kî mîra we de. Na gelkî hesas bû mersele giş li bendê bûn û bi zewiciya piştî zewicîn uca û derketaya xwe divê zave derketaya wê pîrek ca bişiyana. Taban bûk yek yek ji ehlê bûkê jî pêr dihat ha. Yek ji ehlê bûkê pîrekek mezin buar dihat. Ji ji gelekî teşqele ji ew ser wê pîrekê jî kirin bîkun. Eglebê wê yek bî bî dişandin û a bî dişandin. Ja ja ixtiyarê gund wala va bî şandiye em wê bernadin ev ya vî digot ji min re yî vî digot ji min re yî wala ji xwelê henek menek ewan. Yani bu abî hatî ew jî ji bo yani ji xwe mêrkî digerima çi dike? Taban gişa ji wî jî biya a wî jî ya xwe xwe bîba ya ya metikek wî ba ya xatîkek wî wî jî diçand ha. Ew êdî jî ser mere tişta wî hawa bû yani. Normal. Di tarî heneka wan de bû. Û ji sibehê bikûn mala bavê bûkê dismalkê zilama kirîne, bikûn gore kirîne, bikûn cemadanên kirîne, dismalî merkezê dikirîne. Îja her yek û ji ê nêzîk û nêzîk kir û ê dir û av tişt miştin wilo dikirîn û ja tê biçiyaya tu sibê zê bimbarekiya wî bikiraya zêr gota ser xêrê bi pîrozbayî cêr bikiraya. Îja wê dismalkek bidaya te ya wê gora cota gore bida te wê çaxê werê bûn ya mirêkin ew mirokinê gurover bûn. Mirêkinî hewlo gurover bûn. Dora wê lastîk bû mirêk bû. Nizan ji xwedê çêkirina kî de bû wela qey ji helem belebê wan dihat kî de dihat wela nizanim. Ew şeh bûn. Şeh bûn yanî te xort e dismalkek bidayî dismal ji xwe klînîk tune bûn ger dismalka xwe derxistaya tiştekî zêde bû. Cotek gore danê şeh baya, şehek baya, mirêkek baya, tiştê wilo. Û vî hawî ja diqediya, dawet diqediya. Vî hawî bi dawî dibû. Erê bi dawî dibû, bi sela ava bi selametî bi ji aga şax û bax jê derkete ew tişkî dibû. Erê ji xwe ya tişkî din. Zan bavê nîçîr anha tu wilo tu wilo dibi te digot êm ez giham ser ew ewa cawekê cawek dikirîn peza aziba ez giham ser û xelata xwe û a xal jî ez giham ser lê anha gava tu wilo te digot wilo bi rengekî hêdî hêdî ji dîtinê dîtina keçikê ta roja dibû sibe piştî gundiya gule teqand û kêf dikirin Leşgerî hat bîra me a Komandos Quwat Xasa piştî 45 roja saîqa, saîqa mirinê ê gi wê nas dike, got de hûn ê sibê bixericin û ja wilo rûyê me spî bikin li ber ê rûyê wan ê çilo spî bikin em berê helikîn di van 45 roja de. Îja dûlab dûlab dişewitandin û ew têlmana ê gi til destê te ke û ê giş xwîn bibe. Û ja Û ja di nav ava gemarî de ewana hemû me derbas kirin ke em derketin ji we ya, yanî em ji rengê insana derketibûn ji rengê mirov. Ê gi wecihê me giş şixulê giş arya dûlaba helikandin. Anha te te xal kir ew feqîrê zave û malbata wî bû wek me gava em saîqa me xelas kir. Eynê. Helak bû ji xwe anha camê re dinivîsînin. Zanê ev ana tiştêk ez bêjim yanî ev halatêk ez dibêjim belkî min hinek ji bîr kiribî ji me gelekî kurd jî kurdî jî got ji bo heleqe dirêj nebe ez geleka çûm ez hazir bûm tê de ha yanî ma tedî emrê min jî 63 sal yanî wedê ez geleka çûmê yanî ez karim ana nava ji te bêjim ê dawetê filan keso ez çûmê a berdêlî bû A berbû bû. Ê me me a hespa nedîtî bi rastî. Bes a cêba min dîtî, a erbana min dîtî, min dîtî bi erbanê, min dîtî bi cêbê, ez jî di erbanê de bi wan re, min dîtî pîkav, ez dawiya pîkavê de çûbû berbûa. Min dîtî wexta ge ev mesela qadî û madî û zave û ev tiştmiştana me dîtî. Yanî me ez hazir bûm min li van dawetana ji xwe dawetê ew mesela def û zurne û ew çîk wan Pîrek tê bîra min li xasê daweta Siûd bû, Siûdî apê me yî Mihemedê Şêxo bû em ez tê direqisîm yanî ez cidî bûm ez 16 15 16 salî bûm. Çawa pîrek fedî dikirin çîk ew taban wexta dawet bû wilo bihatana şîk jî carna jî ew Hec Fetûm jî dihat û xwe li daweta digirtin ji ber tecemua zilama bû wa xota bû ew çî bû wan jî dihat feslek jî li odê wilo feslek wan jî diqediman wek ana çawa Hene hinek hene sê çar fena natînin ne. Îja ew feslek li wê de jî ew xetûba jî dihat ew jî reqsek û dê û û davê ser egalê wan wan jî pere didan û dismalga xwe ra dixistin û çi tiştê wilo bû. Erê me gelkî bi kurtî got yanî. Anha anha di nav re gipirsnî hebin ji te bikim dîs tu tu azad tu bi çi rengî bêje silavê tamam ez ê ji te bixwînim. Pirs hebin em hazir in. Êgo Şimdi bîra me bike ew bînî bîra me. Baş. Ala Ebdî Paşa û Mihemed Emîn Ala Reşî û Mihemed Hac Hemo û Hesen Hamid û Diya Arjîn û Emel Hiso û Heysem Gaso û Hecî Akan ji Bakurê Kurdistanê û Luqman Lalo û Ehmed Hisên Biro û Bavê Mehmûd û Diro di û pêla hewzê bi kurtayî bixwînim û ki pirsnî hebin zêdawiyê bêjim û Cemîla Şêxmûs, Mehmûd Kolo, Xelef Ismaîl, Taha Yûsif silava ji me dişîne dibêj ji we re ji Dirbêsiyê li Dirbêsiyê silava ji me dişîne Yûsif Şêxê û Einstein vam navê te dibên Einstein ji ber ku te bi tîpa daniyê navê te bû Einstein û mamoste Ehmed Ristem ez bi hêvî min got ez ji bîr nekim û Cegerxwîn Osê û Telal Dehdoş û Amir Şêxo Adem Biro Ev hemû silav û di nav re jî pirs hene. Cegerxwîn pir ji bo kê te danî Kurdûnda, Kurdûnda bi xwe. Ê bê law ji wan re dibên Kurdûnda. Bavê Nîçîr Kurdûnda taybet ê go lawikî wî tune bûn, kesê niyer ne, keçik hebana. Erê digo mal mîrate bû Kurdûnda Kurdûnda çû bê law bûn yanî qîz heban jê jî ew jî digot Kurdûnda. Ne nû zarok tune bi carkê ne ne ser wî tenê digotin. Ser ê keçikî wî hebana lawik tune be jî digot Kurdûnda. Baş. Baş. Baş bû pirsa me bersiva min ciyê xwe de. Ela Ebdî Paşa dibê pirsek ji mêvanê te berê Kurda tîşa sor ya terîşa sor li bejna bûkê girê didan yan na? Wek Bakurê Kurdistanê. Çekê bûka çekê bûka ên yanî gor ji bir hatî gotin û wilo jî ne mintîqa kîkan yanî şohî bûn. Şohî Şohî bû û kiras û xeftan bû û qutik lê dikirin û ji xwe eba û xêlî bû û şirîta sor na mentiqa kîkan mentiqa milan jî min nedîtiye şohî bû şohî şohî ew şohî rengê kesk û sor û zerin û gulkê wê jî gulkê wê jî mezin bûn û xweşik bû yani heta na jî şohî hene kesek nema xwe kibe şohî hene. Li Bakurê Kurdistanê ev tişt heye. Emel Hiso ne ne li zave dixistin. Zave awamir dida gul li wan xe. Rast e bavê min çi? Ji ber bûyî melek bûyî emîr ew di heyata xwe de carekê wê awamira bide tiştê dilî dixwazî dixwazî. Û Emel Hiso dipirsi divê çima xelata xalê taybet çima xal tevî te girîngiya xal got jî. Erê xal mane em wek hinekê min ser ştexilîn jî yanî qedrekî xal ji berê dê qedrê keçikê ê dê dê xala de yanî ji ber ap û pismam û bav darkî dihatin ketin yek darkî yanî yanî yek yek dihatin hesîb ferîqek dihatin hesîb lo tîmek Bi ap û pismam û birayê kesek nabêjî xilata wan. Bes xilata xalê bû ji ber yanî xilat ji alî dê de yê û sêr vê cara jî bi ku xerîb jî te ne qedrek yanî qedrek a xilata xalê bû a pismama û a a apê tune bû keskî nebû xilata apê û a pismama. Bavê Lwîs Ehmed Ristim dibêje, Girêdan, Siletulwesel Darkê Miradê aşiq bûn di nav kesên biyan de ê xerîb dûrî hev wek ana te got. Dibê di nav wan de dibê wek ana wek mobayla bûn. Rast e henê wek mobayla bûn. Karê xêrê dikirin. Lê emel dibê çi didan xorta yanî peza aziba? Peza navê peza aziba bû, pezek bû, pezek bû yanî ya berxek bû, berxek mê, berxek niyer, pezek bû lo ya miyek bû, berencîrek bû, tedî pere tune bû lo. Wê vê dawiyê pere çêbû je nema. Îja wana meselen ya wê biçana ji ewla wê diçûn ser jê dikirin ji xwe re û xorta dixwar lo. Vê dawiyê îja difirotin. Difirotin perê wê li hevdû pe'd dikirin ji xwe re pê cixare bixare û tûtin mûtin û tişt miştana dikirin. Wê wê şehr bikiriya wê yanî her yek xwe li hevdû pe'd dikirin. Vê dawiyê ji nima keskî serê xwe êşandiya bû peza berxek bi 500 wereqî ji te 500 wereqî we û pê radijî 500 wereqî xwe li hevdû pe'd dikirin. Yani her her sehal bû her her meqê xwe şixulan di sehal kirin çer. Taban pere jî wexta çêbûn. Berê pere tune bûn. Berê hesabê xwe dikir berxek wê xwe bibirana. Wilo Cigirxwîn Osê dibêje li hinek deveran li Bakurê Kurdistanê qelin tune ye heger ez ne şaş bim. Li Bakurê Kurdistanê ez sê sala mame û ji Qoserê ta Zozana ta Batnosê ez çûme tiştê ez zanim qelen li hemû ciya hebû lê cudahîk mezin hebû nimûne li ser xetê em gava ser xetê yanî ew devera kîkan a ser xetê li Qoserê wan qelen gelekî buha bû zêr gelek dixwestin gelek şeş mitro jî min dîtiye min bi çavê xwe dîtî zêr tiştê li bûkê kirin kiribûn du qat du qat jî giyabû erdê min got çi ye Ku zêr veya per ya min got wa ew kuşt yaxî çend mitroyî mitriya dipîvin lê li zozana min bala xwe dayê ez wilo matmayî mam li zozana me digot tew gelkî paşketî ne na ne wilo ê qelenê wan gelekî gelekî hindik digot ma çi keç û xort wek hev in yanî guneh e em wilo qelen buha bikin. Bavê Lwîs dibê çi dibê min bihîst got qelen çar olçe çar olçe genim jî bû. Tişkî wilo dibêje. Erê mene me me gelekî tekez kir û perek gelkî kêm bû. Pere cem xelkê tune bûn yanî. Pere tune bûn şindî pera wilo bidin û perê eşk û yanî çend kulek bûn ewlî. Meselen wê deve bana hesebî îmkaniyatê hene. Wê çend bizin bana, wê çend boşek nizam çi yanî Teb'an mi'în gelkî biha bû kesekî mi'înek diqelend nedida ha mi'în. Wê çend pez bana çend tişt miştê wilo heywan jî hebûne û û hinka bi genim jî ew dikirin qelenê wê didan. Mene wexta ke em bêjin ino qelen ji heqê bav û bav bixwe û tişkî lê nede. Mana xwe çi mesleha bav qebûl bike wê qebûl bike. Bi wî rengî wilo bû wê çaxê wilo bû yanî ne ne şert pere bin pere gelkî kêm bû. Belê. Kurdûnda erê Cegerxwîn eş mişter got Kurdûnda ê bê law bûn. Rast e, min rast got û bavê Nîçîr rast got. Wilo bû bavê Nîçîr ne? Min got Kurdûnda heyatê wan hebana jî digot Kurdûnda. La ê nîyer tune bûn. Min wilo got. Ber malî mîrate çû. Malî yanî wereseta wî, xanî manî wî, erdî wî wê ne tedî ne de keçik ji wan dernakevin li gor urfê me yê eşairî. Îja wê li bira mira lebû pe'd ku digo kur dûnda çû yanî mir û dû wî nekin. Kur mane kur dûnda yê mane kur kur yanî kur bi dû wî neketin wê kur law. Ma kur dûnda ji kur hatî. Rast e belê ce xwîn na na ne êgi zarok tune na êgi kurê wan tune ê niyer tune bin jêr dibên Kurdûnda wilo. Ev her ser wan dibîn cega xwîn dibêt çima gelek malbatên Kurdan heta niha ta vê kêlîkê narin dawetê keçê xwe ev ser wan dimîn yanî ma te ana dît bavê Nîçîr got yanî çûn dawetê Namûsa hevdû dan hevdû, qîzê xwe dan hevdû te dît giran didîtin li xwe xelkê gund pişkul bi wan vedikirin niza çi vedikirin bine me çi kir ji wan hat qîza me bir û me çi kir ji wan. Erê divê kêfa we bê. Ew jî eva a ginaran daweta keça xwe ew jî wilo giran li xwe dibînin çîrokê kevin nezanbûn e. Erdogan Yildirim ji Bakurê Kurdistanê silava li me dike em jî dibên silav û rêz jê re pismamê delalî. Ka ez bina bê çi nivîsandinê din hene? Ha, Ala Ebdî Paşa dibê Sonî, ez dibên qey Sonî, nivîskarê Îngilîz di pirtûka xwe de Sêran Sêran Mezerbotan dibêje Kurda ew di nivîsandî tîş ew terîş ne tîş ew nivîsandî tîş tîşa sor ya terîşa sor girê didan ji ber ku ji xwe razî bûn yanî ser teyî ser keçikê û ser keçatiya wê ez veya zanim li bakurê Kurdistanê dîtiye Einstein silav rêz ji te re. Ji xwe Erdogan Yildirim dibêje ji qelen fedî dikim bi rastî. Erê Erdogan li hêla we li Zozana li cem me min dîtî li berdawa gotine qelen jî gelekî gelekî hindik im got hew ev e got e porta wan û Qoserê de gelek cudahî hebû. Li deverên me li cem we gelkî qelen hindik bûn lê li alî me ê nêzîkî Rojavayê Kurdistanê qelen gelkî pir bûn me re jê tirsiya. Tewşî Yildirim silavê me jê rê Ême cem tewşî cem me ge qelen hindik vaya xelkê henekê xwe pê dikir. Yanî carna he qelen tê bîra min hinek qelenê wan 200 hezar bû digot 400 hezar ji bo pê serê xwe bilind bikin. Ez ez tiştkî zêde hêja min ji ber wî hayî xelkê qelenê pir dayî min. Sê ribê xelkê bêbextî jî li xwe dikir. Elmuhim qelen bine ê wan li cem wan yanî qelen hindik bû û ge pir vaya ji ber fedî dikirin. Ê me li cem me ge hindik vaya ji ber fedî dikirin. Ji bira jî pir bû û carna hin hinka jî yanî bêbextî jî li xwe dikir digot me gelek tir dayî ji bo serê xwe pê bilezin dikirin qîza em ê 400 hezar 500 hezar ez yanî ez yekî nas dikim qîzayî bi 150 hezarî bû got me 400 hezar stendî ê wilo bû cem me wilo ne nû ji ber fedî dikirin vê dawiyê ana jê tedî bû eyb bû va car de li Ewropa car de wilo bû mixabin. Abdulxenî Emo jî silava silava li me dike silav û rêz jê re. Li xweş bû awa te got keçika di daweta de. Ta ew a pakêta hemra dadiştin wilo şil dikirin û di lêvê xwe dan ya di rûyê xwe dan di tişta ez viya û tî porê wan jî em vîdyowa ta dîne porê wan jî ewro te dît pêşî wilo. Hibriya şîn, hibriya şîrkî ya şîn. Ya kîkan e kîkan. Em ê bi xwe em jêr dibên tî şara kesrewanî em dibê dibê şara kesrewanî girêdayî ne ew mane ew şara kesrewanî a şîn. Na keçik keçik şe'r li xwe nekirin pîrekê mezin şe'r li xwe dikirin. E e. Keçik hibrî bû û hibriya hibriya gulgulî û hibriya şîrkî didan dora wê. Ê keçika wilo bû. Ê pîreka jî ji kitan bû û ji hesebî emrê mezin. Ê pîrekê jî ê mezin ba û ew şe'r didan şe'ra kersuranî ya şe'r didan serî xwe. Û şe'r rêşiyê wê wî şê wê waya çikî din e. Ez li ser pîreka dibêjim ê mezin ew şara kesrewanî li xwe dikirin gelekî wilo xweşik û ew hûçik. Hûçik û qutikê wan, qutikê wan îca heta zendî wî heta vê de bû, hûçikê xwe di ber derdixistin û ew qutikê wan îca vê de qesebê wilo wek wek zêr bû, qesebê te dî qesebê erê qutik qutik qutikê wan yanî digotin çi ne neqş na digot çi Erê wele ji bîra min çû. Xercê wî, xercê wî, xercê wî giş wela wek qeseba bû. Lo wekê etenî bê de wî ebê zilama jî wilo çêkirin. Ebê zilama belê ne wilo bûn, bes bê de wî wilo wek qeseba li bê de dixistin, li dora wî dixistin, wilo zer dikirin xweş. Xerc bû wela wê. Xerc. Ji xwe ez ez nas dikim pîrek pîreka Kurd, jina Kurd ew şara kesrewanî û hibrî û hûçik gavage li xwe dikir wilo davêt ser pişta xwe gavage dimeşiya wek tê Seîd Yûsif li alî dibê meşmêke wê meşa wê dibû wek a kevoka yan tawûs tawûs eynê bi rengê tawûs weqasî çilo çilo wilo xweşik bû û delal bû. Ji xwe Ela Ebdî Paşa dibê em kesê Rojavayê Kurdistanê ji xwedîtinê em pir hez dikin. Erê carna birayê Ela carna hingî em xwe dinefixin em dibên sînga me ne bes e. Ji vê vê nefxê yanî hema Xwedê alîkarê me bi li ser vî Bes mamosta Elî keça Kurd yanî piraniya wan yanî yek heba gul nav re sehwen dikevin îşê me ne ji wanê ji wan derdiket ji ber yanî karê wan jî wek nefxa wan bû. Li xwe miqate bû, li birê xwe miqate bû, li xalê xwe miqate bû, li gundiyê xwe miqate bû, li namûsa xwe miqate bû, li simeta xwe miqate bû. Yanî jêr derket ge xwe binepixîne yanî. Keça Kurd wilo. Dibêje ha bibûre bavê nêçîr. Hela ne li ser keçika dibêje. Li ser bêtir bêtir zilam. Zilamê jî xwe nepixîne cara de em ştexilî me got ebê xwe dirêj kirin nîv metro bi erdê rê nikarîbûn hespa sar bana biçana şer ew ya bes ji bo erdê bimane ne tiştî din were. Gava te got keçik wilo ji pakêta hemra wilo xwe sor sor dikirin dêmek mere li ber dikeve çi jin yanî di kîjan demê dijî alav li cem wê hene gihinkî wilo xwe xwe şiktir bike yek. Got tiştê bi nav destê wê de hene yani got tiştê bi tewir jêr. Belê. Di do tiştê tevî wilo gelekî xweşik bûn. Gelekî. Çi wan xweşik dikir? Ew fediya wan. Gava Kurd dibêjin dibêjin pîreka fediyok bi gundekî û wa ana te digot milet hindik bûn dê me gund jî gund jî yanî gund tenê bûn bajar tune bûn gundê gelkî mezin tune bûn. Digot pîreka fediyok bi gundekî dê me gelkî mezin e û zilamê fediyok bi gundekî ew fediya wan wan gelkî xweşik dikir. Ana gim di daweta dibînin di daweta dibînin yanî sînor ne sînorê fediyê sînorê şerm û fedî û her tişt gi derbas dibe yanî di cîna di mere nema zane ava ne ne nebûk tenê hay nek hezê hene kêm hene hene em nabên kêm nabên zêde. Em ana em ana li ser ê berê diştexilin ê ana her yek her yek dibîne û her yek Em em nikarin pîvanê bikin di nav herdiya ji ber nabe pîvan çênabe. Pîvan nabe wata ciyala de yanî cîrek. Ma wexta get gotin a pîreka fidiyo bi gundekî mamosta Elî ji ber bû qedrê zilama demakê di reza de bû demakê di peza de bû demekê bû qedrê zilama di gunda de gundî wî hebû bû xwedî çîk Xwedî qedrekî hew jê bilindtir. Yanî melakê gundo ew ê herî bilind bû. Wexta dibêje pîreka fidyokî bi gundekî yanî bi wî qedrê mezin ge qedir jê meztir tacek di ser serê wê yî. Wilo muqarena wî hatî ne nû pirbûna miletê ge tê dê hindikê. Bi qîmetê wî yanî qîmetê zilama bû bi gunda. Berî wê qîmetê zilama bi keriyê peza bû, boşê deva bû, bi hespa bûn, berê qedrê wan wa bû. Li cîkî meselen li çiyê wan bi reza bû, silav li pera bû, silav li zêr, silav li rez, silav li erd, silav li pez, a silav yanî qîmeta di. Fe a a pîreka ge bi gundekî yê a fediyok qîmetê wilo didi xwe û ahalê xwe hew tişkî hew xwe xwe bilind tişkî gelkî bilind girtiye. Pîrekê me fedî fedî bûn, pîrekê me fedî bûn. Ev ne fedî niza ji kî de ji me re hat, ez va tişkî din qey zemanê. Ya na fedî tişkî ne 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 tebî bû. Pîrekê mezin pîrekê mezin. Ez yanî xortaniya me ez sefê 80 me 14 salî 12 salî 13 salî xweşik tê bîra me. El şari'ê dimeşiyan pîrekê emrê wan wê çaxê 55 sal û 60 sal xwediyê pîrekê pîrekê bi bi a spî li xwe dikirin lo navê çi bû bi kitan bûn. Kitan kitan pîrekê mezin kitan li xwe dikirin spî e kitan. Ew pîrekaya li şari'ê nêzîkî hevdûn e. Pîreka mezin disekinî heta ez derbas bûm tê bîra min veya. Kuro qedrek didan xwe û şîmetek li cem wan bûn çi qaşo ez 14 salî bûm ez zilam bûm ê wê ji emrê 55 60 pîrekê Qedir di vî zilamê ge nuh hatî ez ew xortkê 14 salî 13 14 salî. Li pêşiya min derbas yani ev mir çêbûye taban îja ne ez wek nimûnak ez nêzîkî vêya me ez vêya xweşik taybetî dibêjim pîrekê qedrê zilama û qedrê zilamê xerîb. Îja tew qedrê birê xwe tew qedrê bavê xwe tew qedrê xalê xwe tiştekî nayê sewra din. Bi wî hawî pîreka kurd û yanî li xwe miqate bû û deng da û jêr derdikeve ge stranvan helbestvan çi ser bêjin kêm dibêjin û zêde nabêjin. Ê kanî kanî ew pîrek. Zemanê ja xuyayî zemanê wela zemanê zeman wela midîtiyê wela midîtî zeman wilo yî qey wilo men belkî ana xweştir bijî nizanim bes yanî wê çaxê wilo bû em ser wê çaxê dibêjin. Belkî cem gelek wilo xweştir bû jixwe ew tiştê te got û min henek kir min got leşkeriya me hat bîra min weqasî zehmetî û tadeyî lê tevî got hevdû nas nedikirin. Rehmetiyê bavê te ji te re diçû didît û ne guh te dida çû ji te re dixwest û tu jî razî bû lê tu hevjîniya xwe jî razî bû. Û te jiyana xwe xweşik derbas dikir. Erê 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 erê. Ana serê serê 80 xelkê rûyê rûçê rûçkê pîreka xwe bûka xwe nedît nedîtin dihatin wexta xêlî bilind dikirin nedîtin. Ej ê anha berî hevdû bikin 500 carî divê ku hevdûr peyivin. 25 cara hevdû bîrî ji bo hevdû nas bikin. Belkî kuro nizanim nizanim wê çaxê wilo bû. Na ê ez Na na ez hinek pîvanek bi çûçik dikim ewana çilo serkeftî bûn û ev jî ji ber ku hinek wilo azadî bêtir çêbûyê tu dibînî gelek ne serkeftîn û berdan jî pir bûyê ez wilo di ser pirsgirêkê civatî dibêjim tenê. Ji bi rengekî rengekî am azadiya azadiyê yanî berî tu bi azadiyê bidêkî wî ewilî zane bike û dûra wî azad bike. Azadiya bi nizambûn her tiştê çêdibe. Tu azadiyê bidî nizane wê her tiştê çêdibe. Berî tu miletekî azad bikî, şexsekî azad bikî, ewilî wî fêr bikî, wî jîr bikî, wî zane bikî û azadiyê bidê, tu mişkile çênabin. Bes nizambûn û azadî şixul xerab e, xerabe jê çê. Belê Erdogan Yildirim dibêje çi? Dibê xelkê Tirk kolanê digirin sê çar stranê qud dibêjin, goştê mirîşka donerê çêdikin û çend qedehê raqî vedixwin. Hew. Dîlana pir dibe a bi kultur xwediyê Kurd bi nav û deng in ji vî hawî pir hez dikin ela jî dinivîsîne dibêje ev kofiya goranî, kofiya kîkanî, kofiya soranî, kofiya botanî ev tev hebûn berê yê jina bûn jina Kurd û tiştekî gelekî xweşik bû û heman tişkî gelekî xweşik bû îsal el kolin çûm Newrozê ez bêm 95% 98% jinên Kurd çi jin çi keçik yani çi pîrek çi keçik cilê Kurdî li xwe kiribûn ev qas cilê Kurdî wan xweşik kiribû li vir li Ewropa tiştekî gelkî wilo balkêş bû. Belê bi xwe vî hawî ez dixwazim xwe bavê nêçîr tiştekî te yî din hebe tu karibi bêji got em sudakê jê bigirin û tevî wê gotina te yî dawî fermo ke em li te guhdarî dikin. Wela silav û rêz ji te re û ji hemû kesê gel me guhdar bike û ê ge hîna jî guhdar bike û em bi hêvî bin ge me tiştê li cem xwe bi we par vekiribe û me fêda ke em sûdekê jî jê bibînin. Bi hêvî min ge tiştê girîng ji bîra min e çûbû belkî gulhî hûrgulî ekîd wê bala min re çûbûn tiştine. Ca ji bo demê û ji bo vîdeo û ev tişt piştana ya me re wilo ew çî bike. Fe saeta we xweş be û timîn bimînin di xêr û xweşiyê de. Min dixwest ez komenta Hesen Hamid ji te re bixwînim. Gelek xweşik nivîsandibû. Yanî weko ji dêvlan bipeyivê nav ah nêzîk ma komenta wî. Erebî nivîsandî. Divê pêşî ji xwe ji mêj de nivîsandim Tehiyatî bavê Nêçîrvan ebna beldetik yerfeûn re'sehum bi emthalik gotinek gelekî xweş e. Ez jî ji Hesen Hamid re dibêjim xwe ev camêr Mihemed Miho bavê Nêçîr kîjan cara ez dibêm ka fermo ku zû ha zû ana vê êvarê vê êvarê na ne vê êvarê em neh derketin me heyşt jêr lê xist. Kanî, min got kanî fewrin em derkevin, got ser çava me derkevin. Em ser çi peyvin me got peya. Tiştekî gelekî xweş e got gi mirov wilo aktîv be û çalak be û wilo timî amede be gi tişkî pêşkêş bike ku mere sûdakê jê bibîne. Ez xwe bi navê xwe, ez karim vêya bi navê xwe bêjim, gelekî spasiyayî dikim ku vê xidmetê dike. Rast e erk lê bi hezara hene karin bikin nakin nimûne nakin. Lê ê ku dike erke wacib li ser me re jî divê ki me re spasiya wî bike zor spas ji te re. Spas wek şerê rêz û silav cihê hurmetê min giştî. Sax be Emel Hiso ji xweş Kobanê dibê dest xweş mamoste Mihemed Miho û Ez ê gotina Ela jî bixwînim, dawî ez ê xatir bixwazim û destên we sax bin. Xelekek pir zengîn bû. Spas Ela, rast xelekek zengîn bû û baş bû. Ew dem me, me nas kir ji wê dehê sala û ta vê ta salê daweta çêbûn. Me nas kir ravê dawet çilo bûn, çi derbas bûn, xweşî çilo bû, îşkence çilo bû. Yanî di hundirê wê îşkenceyê jî kêf û xweşî hebû û nifşinî derketin, nifşinî derketin. Yanî tiştî baş û pêşkêş kirin ew nifşana baş xwe li pêşiya me ne û lo zanyar in û zanin tişta çilo ji hevdû derxin û ji te re jî Erdogan Yildirim bijî bijî ji te re jî kêfxweş bûm îro bi vê xelekê ji temaşevana re rêz û silav ji we re ku ev dema dirêj hûn bi merman û ji Mihemed Miho Bavênî Çîr ji Tirbêsiyê jî spas ji te re mala te ava û mawê dirêj yan emrê dirêj ji te re. Silav û rêz ji we hemûya re. Hûn bimînin xweşiyê de.